Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Gelî xuşk û birayê hêja pêngaveka xêrê ya hey me viya em evê pêngavaya xêrê nîşa ava bideyn û bo hewa bêjîn. İnşallah ew kesekê beşdariyê biketin evê xêrê de dê xêrê wî gelek yêt mezin bin û dê berdewam jî bin inşallah. Dibû ête hesêbê ev sedaqetun cariye. Yani mana ew xêrê berdewam heta piştî mirinê jî digihane mirovî. Ew jî ev ye ku akademiyek dê ava kirin û ya hatiye ava kirin jî belê gelek muhtaciyê wê dikêmin bînayet hêşta baş temam nebûye tiştê wan gelek yê dimayîn. Muhtacî harîkariyê ye ya maddî. Her kesekê pê çêbîtin harîkariyê bû biketin bila harîkariyê bû biketin û texsîr neket. Ev akademiya he ku dibêjine akademiya amûjgarî û ciheke dersê şer'î lê têne xwendin û inşallah dînê rast û yê dirist û yê heq dilê ête balavekirin dîrê ji bîd'a û xerafata û ji her tiştekê dî ew ê zêde hatiye di nav dînî de. Belê li dîv Qur'anê û hedîsê sehîh dê dînî nîşa alemê den inşallah teala. Uca muhtacî dest dirêjkirinê ne û muhtacê harîkariyê hewe ne her kesekî şeva pê çê bitin yan hindeka niyasîtin ku pê çê bin evê harîkariyê bikin bo evî cihetê henê bila nekê bikin û texsîr nekin ev jî ji xêrê mezin e û ecrê mezin e inşallah. Hindî êk li wêrê bête terbiyetkirin an hindî dîn li wêrê nîşa bête nîşadan bo hindeka û ew hindek li dîv biçin û bo hindekê dî bêjin û emelî pê bikin evê ku ev harîkariye kirî ew jî dê bîte şirîkê evan xêra hemiya û berdewam û heta roja qiyametê inşallah teala. Cejber evê çende he em bêjine Bisilmana bilanekê texsîriyê nekin her kesekê pê çê bitin welew çend tiştekê kêm jî bitin bila nebêjitin yê kêm e belê bila destê xwe dirêj ketî harîkariyê bo evî cihetê hew inşallah dê reqemê jî bo hewe bala vekeyn û her kesekê viya evê xêra he biketin bila peywendiyê bi wî reqemê biketin û inşallah dê xêra wî gehte bine cihê eger Xwedê Teala hez ketin. والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.